ji Kobanê azad gelmine, azad Kobanê Rojnamevanê Kurd azad bixêr hatî rewş çawa yên hal vê derê. Spas dilbixwîn şev baş işte û temaşevanên Rûdawê ra rewş ne baş e ne aram e gundewarên Kobanî tevrayî li Rojhilat û Rojavayê Kobanî tûbaran dibine gelekî metirsî nêv dilê me welatiyan de çêbûye gelê Kobanî bi tirsa ku wek sînoraya Efrînê li Kobanî tikrar bibe tirseye lê em bêjin heta roja hîro em di Kobanî tûbaranê zêde li bajar neketine lê tenê gundê hîro zor mixar û xerab heto û Çarexlê li Çarexlê leşgerekî rejîma Sûrî îro birîndar bû û tezîzatê eskerî ya rejîma Sûrî hîro gelekî hatin derbasî Rojavayê gundewarên Kobanî bûn. Ev cihên ku hatine toparan kirin azad çi qas dûrî sînorin, dûrî hedûdin? Çarexlê û zor mixar ewna bixwe li Çarexlê û zor mixar evna li ser sînorê dewleta Tirk bixwe mesafeta xwe yanî 2 kilometr heye 3 kilometran heye Çarexlê û xerabat û ew jî wisa ew ji diho bi şev de heta niha gundên ku topbaran dibin gundên Rojavayê Kobanî em bêjin Çarexlê heye xerabat ye zor mixar Til Şeîre gundewarên Rojavayê Kobanî hemû bin qesba dewleta Tirkan. Tenê Rojavayê Kobanî yanî gundên Rojavayê Kobanî têne toparan kirin yanî gundên Rojhilat Qeremox toparan lê çê dibe yek wextan û derbnavê dihûnî qezîfak didin serketin lê bi şekil am gundên Rojavayê Kobanî qesbê xwe tim hedim heye û mutewasîl. Nava Kobanî, nava bajarê Kobanî îro ti êriş hatine ser? Yani jî bombabaran, toparan çêbû? Na tiştek li bajar tune ye. Îro aram bû bajar? Bajar tim aram e lê metirsî ketê di nav dilê millet e kirîna kel û felan kêm bûye hereketa millet kêm bûye tirs ketiyên dirê millet e millet ji şer tirsê gelek millet xwe amade dike ku şek çêbû ji bajar derkeve birive. Yani niha xelk ji bajar xelk ji bajar dernakeve yani. Niha her koçberî tune. Heta niha millet heta niha tu koçberî tune herkes li mala xwe de lê bi tirse metirsî gelek heye û zarok gelekî tirsiyana ji roja ku diyarbelafirên di Tirkî derdorê Kobanî bombabaran kirin zarok gelekî tirsiyana û gelek dibistan wekte anî ser ziman hatin rawestandin û sekinandin. Li Kobanî ne xwendevan naçine dibistanan sekinî ne? Ti bûyer heta niha li Kobanî bi sekinan rawestina dibistanan tune ye lê zarok kêm diçin. Em bêjin zarok ji sedî pênceh diçe û sedî pênceh jî naçe rawestan mala xwe rawestandiye. ماشا azad yani xelk bazar te got lawaz bûye, zeîf bûye, çûnû hatina Kobanî û derveyê Kobanî wek xwe ye? Çûnû hatin heye lê tenê em bêjin kirîna kel û pelan hereket eswaq tevda sekiniye kirînê kêm bûye, derketin kêm bûye, millet bi tirs tereqûb dike 24 saetan millet ku ye guhdar e li ser televîzyonan û ser nûçeyên nî û li ser tesrîhatê Türkiye li ser tesrîhatê Rûsan li ser tesrîhatê Mezlûm Ebdî lê gelekî tirs di dilê welatiyan de heye û millet di tirsê êrişeke bi rastî li ser Kobanî de bibe û millet ji mala xwe vê zivistanê koçber bibe. Wek dizanî niha li cem me zivistan e û sermaye millet gelekî di tirsê û millet tirsê ku koçberiyeke rastî çêbe û millet ji mala xwe derkeve û zarok morokê xwe dibin bombardbarkirinê re çekbibin. Azad gelek spas ku ji Kobanî li gel min bûyî ji xwe Kobanî dibêjim yani Kobanî bixwe bajar 0 kilometre li ser sînor e yani bajar doge li ser sînorê Tirkiye. Ser sînorê Tirkiye lê hêvî dikim xelk netirse ez roja ne bi Kobanî re pêwendî de me hinek gotin nava bajar de belav dibin zanî hemû gotinên ku nava bajar de belav dibin jî nerast in yani xelk gotinek digîne ciyekî yek digîne ciyekî yek digîne êdin yek digîne êdin gotinekê mezin dikin û xelkê ditirsînin yani bi xwe hev ditirsînin ev jî problemeke nava xelkê me de heye bi xwe hev çîrokan çêdikin senaryoyan çêdikin bê bingeh û bê yani te îspat û delîl hebin û bi xwe hev ditirsînin hêvî dikim hem li Kobanî hem li bajarên din xelk hev netirsînin ji cem hev de tiştan nebêjin û
پانیکا که نوا باجر دا چه نکن بلد البخين بروغاندي وصل لباجار تشيد بن تشتي وصل نيب ملت بلد بن لملت جواني زانا تربية ملت لسر تلفزيون انا لسر نوچاي انا 24 ساعتان للروداوي ولخنوات كردي دنيري او زانن بروغاندي كنا راس او دبيجن راس هر تشته که نوها به هم خلکی را پیشکش کن به دست پیکا بولتن داشی گوت مالا تا آوا و خواب پاریزن خدا و پاریزه و هیوی کم نه کوبانی نجی جه کدن کردستان ضرر بکی گلک سپاس روزنامه‌وان کرد آزاد کوبانی لگل مبایی